Eger nûke hunermendek daxwaza şeireka te biket dê tu deyê? Xwedê min şi'rê bo xelkê nivîsî pitir ji xwe. Şi'ir min bo xelkê nivîsî pitir ji xwe. Ji ber her hunde hunermendekê bihêt êkê jê bigît diyar e bi dilî ye. Dê ber xwe demê ku ew şair, ew hunermend ew ji dê bi xwe bêjît yan dê bo xelkê bêjît. Heke wekû min çawa min bo xelkê nivîsîye ne bo xwe nivîsîye ew jî dê bo xelkê bêjît dide min. Wekû te çi şert nînin beramber stranbêj dema ku têdin daxwaza şairekê dikit? Heke bi xwe bêjît ez nade me. Merem bo te çi ye ku dê bi xwe bêjîtin? Yanî wextê ew dibêjît manê şiirê yanî efwan stranê sê pêçkê tey. Êk peyv in, êk awaz e, êk dengbêj e. Mane? Heke êk ji bona yê dirist nebît ez daxwaza lêborînê jê dikim. Çikî mixabin e şiireke ez ê jê razî bim awazeke xirab li ser bî dê kujît. Ji bilî hunermendên mezin û nemir Tehsîn Taha kîş stranbêjê dî ku tu dibînî derheqê şiira te de derket? Min ê dayne Beşar Zaxolî. Min ê dayne Gulbiharê. Min ê dayne bîra min nayet. Bîra min li hemiya nayet bes fo Eyaz Erdewan. Ne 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 min nedayne. Şairên piştî nifşê hewe tu bi kê daxbarî? Min diviya û caba min jî ve rêke camêrî bes nizan me xedirek lê kir. Hesen Şerîf. Hesen Şerîfî dîwana min xwest. Min bo bi rêj kir jî ez behs nakim tefasîlê tu çawa ye bes negehişte destî. Ew min bo bi rê kirî gotî ez nade min çikî para nade te te. Min gotî min ne bi rêke do para bide te min. Xwezî te gotiba min û nûke ez Hesen Şerîfî bibînim dê demê. Bes pa negehiştim, bi rêke negehiştim mixabin.